Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval hogirê wî yê godiriya Xwedê de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Ev çi ye tê ser? 21ê meha Adarê ji sala 2019 a roja êvara înê, roja pêncşemê li gundê Xelîla li ser banê mizgeftê em vê dersa he dixwênin ji hedîsê Pêxember aleyhî selatû weselam bi Feqe Muslim re di behsa zuhdê de. Menê. Zühd di behsa dunyayê de yanî terka dunyayê yanî ku ho zêdeyî îhtiyaciyê xwe li pey dunyayê nekeve û dinyayê kom neke ji xwe re malê dunyayê Bê îhtiyacîya însanî ji bo meîşeta wî bi çi qasî heye, pey wir qasî bikeve û ya din terk bike zêde pey nekeve. Ka Xwe Teala di derheqê dinyayê de û malê dinyayê û heyat û jiyana dinyayê de çi gotiya, em guh lê bikin. Sûretê Yûnis ayet 24 Bismillahirrahmanirrahim Xwe Teala dibêje, Înnema meselul heyatud dunya Muheqeq mesela vê heyata dunyayê ev jiyana dunyayê ku 40, 50, 60, 70 sal em e tê de ne. Kema in. Weka aveka, weka wê ava ku enzelnahu mîne semaî ku em ji ezmana ji ewra bibarênin bi ser we de. Û fe ixtelete bîhî nebatul arzî û şînayî û geyayê erdê tevlî wê avê dibin. Wan geya û şînayî mima ye'kulun nas û geya û şînayî û dexlê ku însan jê dixwin, wel en'am û sewal û pez û dewar jê dixwin. Heta îza exezetil arzu zuxrufaha heta ku êdî erd Tam xeml û spehîtaya xwe girt îdî heml wilo yanî xweşik bû ser wê erdê şînayî, dexil, geya, kulîlk îdî got erd xweşik bû bû bihar. We zeyyenet û spehî bû. We zenne ehluha îdî ehlê rwê erdê ê ser wê erdê zen dikin ennehum qadîrûne eleyha îdî dibê qey temam her tişt kete bin kontrola me de dexilê wa şîn dan. Dar tewlê wa kulîlk dan û geyayê wa şîn bû. Ew dibê qey temam her tişt kete bin kontrola me de. Etaha emruna leylen. Te dît emrê me bi şev yan niharan bi ro bi ser de hat. Êvarî me seqemek sermakek me bi ser wa de şiyand. Fecealnaha hasîden. Em çi dikin? Em digerênin. Wilo hişk û hola ke'en lem teğne bil emsî tê bê qey şevê dî ti tişt nebûye. Yanî bê çawa wexta ku baran tê bi vê baranê dexla erdê, geya, kulîlk, şînayî, dartewl şîn didin. Key. Muvahhîde Eylem Keçik kesê de dibêje bi tirkî mişta. Ha. Wala Xwedê jê razî bê dersa me ji bo ku bi kurdî ya halê hazir bila ew xweha me em huzurê xwe jê dixwazin Xwedê jê razî bê. Xwezî me bi tirkî jî bi hemû zimana jî me kiribane lê ji bo ku temaşevanê me zehfê we kurmanc in û dersa me jî kurmancî em dixwazin ku bi kurmancî bêjin. Û ji ber ku di înternetê de, di youtubê de sohbetê dînî ê bi zimanê tirkî û bi hemû zimana hengî zehf in. Tirkî alo açıklama yapmışlar. Erê. Îda lomanê em dixwazin go em ê bersiva wê bidin înşallah. Em ê bersiva wê bidin. Ke'en lem tegne bil emsî. Yanî bê çawa wextê ku baran tê û bi wê baranê li ser wê erdê şîn dibe, dixemilê ji kulîlka, ji dexlê, ji dara û ji dartewla û şîn didin û keyfa însana tê bê wela temam êdî bû kete bin kontrola me de te dît Xwedê Teala yan germek bi ser de şiyand ji germa pirtîn yan sermakek şiyand Seqemek anî dexla wa, dartewlê wa, kulîlkê wa hemû seqem girtin. İnsan jî di dinyayê de 40 50 salî wê mênê ew ê bêqê ez ê heta hetayê mênim. Ha te dî ji nîşka me ecel bi ser de hat. Yanî heyata dinyayê jî weke vê bihara gotê. Ha niha dinya bihar e. Ev bihar heta hetayê namênê. Di heyvî dî wê germa havînî wê bi ser de ê wê pirtênî wê herê. Êdî em jî em dibê qey em ê li vê dinyayê heta hetayê bin. Na wê rojekê wê herin. Kezalike nufassil ayati liqawmin yetefekkerun. Ha bi vê şiklî em ayetê xwe bi tefsîlatî dibêjin ji qewmekî ku tefekur dikin. Hê ew ya ku vê pirsê tê ew keçike li ser e. Wala nizam belkî derket bijî sêda lê pirsa xwe kir û Got bi tirkî biştexila. Evet biz bir kardeşimiz e, sormuştu neden Türkçe sohbet etmiyorsunuz, Türkçe açıklama yapmıyorsunuz diye. Ona cevaben e, diyoruz ki öncelikle bu sorun için teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Kürtçe yapmamızın tek sebebi e, budur. İnternette özellikle YouTube'da bütün dillerde milyonlarca sohbet vardır. O dillerde milyonlarca video sohbetleri vardır. Maalesef Kürtçeye gelince Kürtçe hiç dini sohbet ya azdır ya bulunamaz. Biz de dedik ki böyle internette Kürtçe vaazlar da sohbetler de dini sohbetler de olsun ki e, Türkçe anlam, anlamayan kardeşlerimiz Kürtçeden istifade etsinler. Sebebi gayemiz budur. Başka hiçbir nedeni yoktur. Bunun için hakkınızı helal etsinler bu kardeşlerimiz. Biz Kürtçeyi onun için tercih ediyoruz. Û dîsa di ayeteke dinê de Sûretê Kehf ayet 45 û 46 Wazrib lehum meselel hayatü dunya Ya Muhammed ji wan re mesela heyata dunyayê bibêje. Yanî ev heyata dunyayê 40, 50, 60, 70 salê dunyayê weke çi ye? Kema in enzelnahu mine semai Weke wê barana ku em ji ezmana dişênin Fextalata bihi nebatul arzî û şînayî û dexl û geyayê erdê jî tevlî wê dibe. Feasbaha heşîmen geraha çi wilo go Hişk. Hişk dibe peyra. Peyra wê hişk bibe tezruhu riyah wê bal ber xwe bibe. Yanî bê çawa demekê bihara, xweşiya, şînayiya lê peyra wê sermakek, seqemek, germa havînî wê bi ser de were û yê hişk û hola kê û ba wê li ber xwe bibe, a dinya jî wiha ye, însan ji wê rojekê ji vê dinyayê wê herê. Ve kane Allahu ala kulli şeyin muqtediren û qeweta Xwedê li ser hemû tiştî heye. El malu wel benûn, mal û zaro, zînetul heyatud dunya, Avana xeml û xweşkatiya heyata dinyayê ne. Yanî heyata dinyayê xweşkatî û spehîtaya wê bi çi ya? Bi hebûna mal û bi hebûna zar wa ya. Lê belê ev wê di wê dinyayê de ev xweşkatiya wa wê mênê. Lê wel baqiyatu salîhat ewan tiştê ku baqî û salih in wê baqî bimênin, ebedî bimênin, wa qenc in. Yanî emelê salih xeyrun inda rabbîke li cem Rabbê te çêtir e sewaben ji cihet sewabê bes sewaba vana çêtir e we xeyrun emelen û çêtir e ji alî hêviyê ve bila hêviya me li ser van baqiyatê salîhe hebe va emelê salihê ku sewaba we xelata we li cem Xwedê spehî û xweşik e. Û bila hêvî û ewka min li ser vê bê, ne li ser vê xweşikatiya heyata dinyayê bê. Xweşikatiya heyata dinyayê wê ji destê me herê. Yanî heyata dinyayê weke çi ya? Tê carna însan ji xwe re diçine parqa. Parq hene, parqê bajara hene. Dibê Luna Parqî. Parqê Lunayê. Her texlîtê leyistikê û heywanata û tiştê xweş û filan bêvan tê de ne. Însanek wê rajê destê zarokê xwe û kufletê xwe wê bê em ê îro ji xwe re çine gezmaxê. Em ê hene wê parqê. Wê sibê heta êvarî lê mêrin. Ewqa xweşikatiyê go li wir. Karin wan xweşikatiya ji xwe re bêne malê. Wa tiştê li wê parqê. Na, ew hemû li mêne cih da. Sibê heta êvarî wê li nava bigerin, bigerin, bigerin û bi heq jî ha wê heqê xwe bidin heta ku li wa parqa bigerin. Wê wene mala xwe. Xilas. Ew xweşikatî û keyf û zewq wa ku li wê derê kirin, ew hemû dimêne li wê derê. Wê vegene mala wa. Mala wa ji wa re dimêne. Êdî ev dinya jî hemû ya te bê. Ev xweşikatiya malê dinyayê, zar û filmal û milk û serwet û meqam û dîplome û meaş û qedr û filan ev hemû wê li dinyayê mênê. Wê çi hebê emelê salih ji te re wê li axiretê mênê û xilas tiştekî dî namênê. Û dîsa Xwe Teala dibê we'lemû zanibin, Sûretê Hedîd ayet bîsta, zanibin ku ennemel heyatû dunya Ev heyata dinyayê le'ibun we lehwun, leystik e û xeflet e. We zînetun û xweşkatî û xemla dinyayê ye. We tefaxurun beynekum û di nav hev de qurretiya xwe li hevdu dikin. We tekasurun fil emwalî wel ewladî hûn dibê ka bila malê min, zarwê min jê wî zêdetir bê, ew dibê bila yê jê wî zêdetir bê. Yanî ha ev heyata dinyayê bi çi derbas dibe? Bi leystikê, bi mijûlayiya, bi xefletê. Bi xemlê weyl wî quretiya xwe li ser hevdu bikin, ew bê ez ê malê xwe jê wî zêdetir kim, ez ê zarwê xwe jê wî zêdetir kim, aha di vir de yanî heyata dinyayê bi vê derbas dibe. Kemeselî geysin, weke mesela baranekê, em baranekê dişênin, e'cebel kuffara nebatuhu. Cuhdkar şînaya wê zehf li keyfa wî tê. Yanî cuhdkar Zaf keyfa wî ji şînayiya wî geyayî re tê. A'cebel kuffara, cuhdkara dikê ecêbê de, nebatuhu, şînayiyê û dexla ku li ber wî geyayî çêbibe, li ber wê avê çêbibe. Summa yehîcu û pey re hişk dibe. Û feterahu musfarran, tu dimêzêne ku êdî ew dexl zer bûye. Û summa yekûnu hutamen, hişk û hola dibe û diperçiqê. Heyata dinyayê wilo derbas nabe ew bihara wê ew şînayiya wê ya ku li ber baranê çêbû. Belê bihar wilo derbas. Haydî dinya jî eynî wilo rojekê weke vê biharê. Ha na me di biharê de ne. Ev bihar heta hetayê ji me re namêne qey ma deh heyv. Deh heyvê dî bihar wê ji destê me çi. Heta hetayê ne bihar e ne xweşî ye. Haydî dinya jî wê rojekê ji destê me re. Ve fil axireti ezabun şedîd û di axiretê de ezabekî zaf dijwar heye. Ve mexfîretun minallahî û mexfîreteke ji teref Xuda ve heye û rîzwanun û razîbûna Xudê heye. Yanî ji însanê kafir re û ji însanê gunehkar re ezabekî dijwar heye û ji însanê ehlê îmanê re jî mexfîret û razîbûna Xudê heye. Wa mel heyatud dunya illa meta'ul gurûr. Heyata dinyayê ji pertalê xapandinê pê ve ne tu tiştî diya. Ev dinya xapandin a. Dibê zuyyine linnasî ji însana re hatiye hejêkirin û hatiye xemilandin. Hubbi şehawatî hejêkirina tiştê ku temayiya însana lê heye. Şehawat tiştê ku dilê însanî bi ser de ye. Ha ava tiştê ku dilê însanî bi ser de ye ji wan re hatiye xemilandin. Ew çi ne tiştê ku dilê însana bi ser de ye? Minen nîsaî ji pîreka, wel benîn ji zarwa, wel qenatîril muqentereti mine zehebî wa komê komkirî ji zêr, wel fizzetî û ji zîv, wel xeylil musewwemetî û wan hespên nîşankirî, wel en'amî û pez û dewar, wel hersî û dexl û çandinî û dartewl. Hanî keyfa însana Meyl û eşq û şehweta însane bi ser çi de ye? A bi ser va tişta de ya. Meyl û eşqayî bi ser pîreka de, bi ser zarwara, bi ser kom û lodê zêr û zîv, bi ser hespa ve ya. Ê te êdî vî zemanî texsî ne. Hesp êdî wextekê hesp bû. Niha êdî bûne texsî û ereba û pez û dewar û çandinî. Xwe Teala dibêje ya vane hemû heyat metayê heyata dinyayê ne. Wallahu indu husnul meab. Vegera spehî bas Xuda ve ya. Vegera spehî yanî cennet li ba Xwedê ji wê re bixebitin. Ji wê re bixebitin. Dibe ya eyuhennas gelî insana inne wa'dallahi haqqun. Wa'da Xuda soza Xwedê heq e. Ew soza ku Xwedê bi we re dayî Got, yanî behsa qiyametê dike, hûn ê hemû bimirin, ez ê we sax bikim, hûn ê werin huzûra min. Ev wada Xwedê rast e. Fela tegurrennekum el-hayatu-dunya, bila heyata dinyayê we nexapêne, yanî ji vê rojê re haziriyê bila hûn bikin. Wela yegurrennekum billahil-gerûr û bila şeytanê xaponek jî we bi Xwedê nexapêne. Nebêjê wa heyra te gunaha bikin de ji xwe rehma Xwedê zaf a o de tişt nabê. Tê şeytan wilo mot xapênê ya dibê de tişt nabê. De carekê bike tişt nabê. Rehma Xwedê zaf a vî guneyê hanê bike ma çi dibê. Bila şeytanê xaponek we bi Xwedê nedê xapandin. Belê. Elhakumut tekasuru. Dibê zehfiya malê dinyayê Win meşxûl kirine ji zikrê Xwedê. Tekasur me got çi ya? Got wî li wî ew bê ezê malê xwe jî filan kes zêde kirim, ew dibê ezê ji wî filan kes zêde kirim. Yanî em bi zêdekirina mal min re em bi hev re dikevine pêşbaziyê, lezê li hev dû dikin. Wela ê malê filan kes ji min zêdetir e ka ezê xwe ezê xwe ji wî zêdetir bikim. Ew dibê ezê xwe ji wî zêdetir bikim. Ha xwe teala dibê vê tekasurê win ji îbadetê Xwedê meşxûl kirin. Êdî firset nîne ku em ji Xwedê re taat û îbadet bikin. Heta zurtumul meqabira heta ku êdî hûn çûn we ziyareta tirba kir. Yanî heta hûn mirin. Yanî heta mirinê hûn bi zêdebûna malê dinyayê ve hûn meşxûl in, êdî hûn firsetê nabînin ku hûn ji Xwedê re taat û îbadet bikin û hûn dînê Xwedê nas bikin û hûn xwe biemînin Îslamê. Kella! Divê wilo nekin. Sewfe te'lemûn. Hûn ê pey re zanibin ka ev xefleta hinê zerara wê çi ya. Ku hûn meşxûl kirin ji malê vî malê dinyayê hûn ji îbadetê Xwedê meşxûl kirin hûn ê pişt re ji xwe re zanibin aqûbeta emrê xwe. Summa dîsa kella wilo nekin sewfe te'lemûn. Kella lew te'lemûne ilmel yeqîn eger ku we ilmel yeqîn zanibûne ku ev tiştê ku hûn e tê de ne ne baş a we wilo nedikir werê we berê xwe ji vî tiştî we yê guherandibana. Wa ma hazîl heyatud dunya, nîne ev heyata dunyayê îlla lehwun we le'ibun, leyçtik û keyf a. Wa inne darel axîrete û mala axiretê lehiyel heyewanu, yanî heyat heyata axiretê ya, ev heyata dunyayê ne lê ya. Weke niha tu herê bajarekî tu çê parq, weke me gotî tu çê parqa bajarî, belkî ew parq ji mala te xweştir jî bê ne wilo? Rûniştina li wê dirê, A ji te re bêjim tiştê li wê derê belkî ji mala te gelekî jî xweştir a newlo. Lê ma ew der ji te re dimênê? Ne. Ew der ji te re te heta êvarî jî tu li wê dimênî mecbûr e tu werê wî kavilê xwe. Mala te kavil jî bê xweştir e. Bê mala pîrê xweştir e ji mala mîr. Newlo. Mala pîrê stara pîrê. Ha mala pîrê dibê stara pîrê ya. Erê. Ha êdî heyata dinyayê leyistik û xeflet û keyf derbas dibe. Weke niha zarok diçine wê parqê sibê heta êvarî keyfa xwe li wê parqê dikin lê talî dîsa mecbûr e wene malê. Êdî li vê dinyayê jî tu çiqa keyfê bikê û li zewqê bikê talî talî ev dinya tu mecbûrî tê jê bar bikê ji heyata axiretê re bixebita. Bê ma ez wê axiretê ji xwe re qezenc nakim. Yanî heyat heyata axiretê ye lew kanû ye'lemûn eger ku însan zana bin wê ji wê heyata dinyayê re ji xwe re xebat û karekî bikin. Fêm bû? Ji Emrê kurê Ewfê Ensarî dibê Resûlê Xwedê Ebû Ubeydê kurê Cerrah şiyande Behreynê got here cizya wa bêne. Cizye ew malê ku ji ehlû kitêba tê standin. Mesela dewleta Îslamê wê ji wa ehlû kitêbê nav xwe re wê bêje ya hûn ê misliman bibin. Ha hûn Misliman nebin dena xwe hûn ê cizya xwe salê carekê hûn ê cizya xwe yanî weke vêrgiyekê hûn ê bidine dewleta Îslamî û dîsa êdî li ser dînê xwe bimênin. Lê got bê wela Misliman jî nabin û em hukmê dewleta Îslamê ser xwe qebûl nakin û em ê pê re herbê bikin û em vêrgiya xwe jî nadine dewleta Îslamê êdî hingî dewleta Îslamê bare herbê bike. Îdî pêxemberê me Ebû Ubeydê kurê Cerah şiyande Behreynê got here cizya wa bêne were. Erê ka fillah bûn bê Yehûdî bûn. Feqedîme bîmalin minel Behreynî. Hinek mal ji xwe re yanî malê cizye malê ew kêm. Yê cizyê ji Behreynê anî. Îdî Ensarî jî pê hesan got bi Ebû Ubeyde hatiya. Hemû hatine li mêjeya sibehê Bi pêxember re deqene pêxember wî malî behra wa bidê wa. Çi zemanê got pêxemberê aleyhî selatû weselam li mêj kir berê xwe da sehabiya û ew jî hatine huzûra pêxember. Pêxember keniya wextê got bi çav wa ket. Peyra got ez bê qey hûn we bihîştiya ez bê qey we bihîştiya got Ebû Ubeyda hinek mal ji Behrênê aniya. Got belê ya Resûlê Xwedê wela me bihîştiya got mal aniya em ji bo wilo em hatine deqene tu behra me bidê ma. Îdî Pêxemberê aleyhissalatu vesselam ji wan re got ebşîrû got mizgîn ji we re bê. Erê hûn keyfxweş in. Erê ewî got hûn keyfxweş û hêvîdar bibin. Wa em mîlû ma yesirukum û tiştê got wê keyfa we bênê yanî hêviyê bikin. Hûn hêvîdarê yanî hêviyê bin got ez ê mal bidime we keyfa wê pê werê. Tiştek aniye ji Behreynê û mizgîn ji we re bê, keyfxweşî ji we re bê, li hêviya keyfxweşiya xwe bin. Fewallahi mel feqre axşa aleykum. Ez ne ditirsim ku tirsa min ne ji feqîriyê ye ku wê feqîrî bi ser we de werê. Ez ji feqîriyê natirsim li ser we. Ez ditirsim ku dinya ji we re werê pehnkirin, dinya werê raxistin yanî Xwe Teala dinyayê bi ser we de birjênê, dinya werê ber lingê we. Bê çawa ji va ummetê berê re dinya hatibû raxistin û êdî hûnê eşq û keyfa xwe ji dinyayê re ênin bê çawa wa jî eşq û keyfa xwe ji dinyayê re anîbû û êdî wê dinya we bê hilakê bê çilo dinya ew jî birine hilakê. Yanî ez ji feqîriyê natirsim. Yanî feqîrî we ji rê dernaxê. Ez ditirsim ku zengîniya malê dinyayê we ji rê derxê. Wê zemanek werê ummeta min hûnê wilo zengîn bibin wê dinya werê ber destê we. Û îdî hûn ê eşq û keyfa xwe ji dinyayê re ênin weke va ummetê berê. Bê çilo ev ummetê berê dinyayê wa bire hilakê, wê dinya we jî bê hilakê. Naxwe îro sebebê ku em musluman ev tişt hatiye serê me yek jê ev e ku hengî me eşq û keyfa xwe ji dinyayê re aniye û dinya li ber destê me ye. A bi vênakê ev em ji îslamê paş mane. Ji Ebî Seîdê Xudrî Xwedê jê razî bit bê Resûlê Xwedê rûnişt li ser mînberê. Em jî li dora wî rûniştin. Pêxember got tişta ku ez ditirsim li ser we pey xwe re ez ji vê ditirsim. Got wê spehîtayî û xweşikatiya dinyayê wê li ser we werê vekirin yanî werê raxistin wê bi ser we de birjê û hûn jî hûn ê pey bikevin ha ez ji vê ditirsim. Weke niha teyî zarok got derdikevine sikakê dileyî cinî nizan we nemanê. Serma bê, şilî bê, berf bê, baran bê dikevine nav leyîstika xwe de xwe winda dikin newno. Wî de heta li wê dirê serma digirin û belkî tîn û birçîna ji ber sermayê dest ji ber leyîstika xwe destê wan ji leyîstika wan nabê wî dî tî dimênin birçî dimênin newno diwestin serma digirin Mesela ew leyîstik wan meşgûl dike ji hatina malê ku wene malê û îstiraheta xwe mêzênin. Êdî em jî hengî em di nav dinyayê de xwe meşgûl dikin û bi dinyayê me mijûl in mijûl in, bê çilo ew zarok bîr nabê di nav leyîstika xwe de û di parqa xwe de ku dileyîzê bîr nabê were malê. Dê bavê wî di bakinê de jî dibê kurê min were were di bakinê zarokê xwe were tî birçî were çaxê taştê çaxê firavînê were zarok birçî ye jî ha. Destê wî ji lêştikê nabê. Sermaye seqema destê wî ji lêştikê nabê, nayê hindir û xwe germ nake. Ha bê çilo ev lêştik tê de winda bû di xeflet. Em jî eynî wilo di heyata dinyayê de em xwe winda dikin û êdî heja me ji axiretê nîne. Eynî ferqa me û wî zarokî ji hev nîne. Fêm bû? Dîsa Resûlê Xuda gotiye, Dinya şîrînekî kesk e. Yanî bê çawa di nava tehm, di nava tehma de tehma şîrîn û di nava renga de rengê kesk tê wilo bala însanê dikişêne ser. Ha dinya jî ji tehma xwe ve wek şîraniyê ye û ji rengê xwe ve wek keskayiyê yanî bala însanê dikişêne ser xwe. Û Xwe Teala we kiriye xelîfe li ser vê rûyê erdê, wê mêzênê ka hûn ê çi emelî bikin. Naxwe xwe ji dinyayê muhafaza bikin û xwe ji şerê pîreka muhafaza bikin. Yanî dinya we nexapêne û pîrek jî we nexapênin. Xwe ji dinyayê biparêzin û xwe ji pîreka muhafaza bikin. Yanî ne hemû pîrek, pîrekê salih hene, pîrekê qenc hene, pîrekê ji Xuda tirs hene. Lê belê heja we ji we hebe ku pîrek we ji riya Xwedê dernexin. Bi çi hawayî mesela? Wê pîrek çilo însanî bixapêne ji riya Xwedê? Ya wa bi ma ana ev televîzyon hemû ne bi va sanatçî û şerqîcî va dansoza û va çepala û mitirba û bêedeb û bêheyaya û wê xwe rû dikin û xwe tazî dikin û qiyafetê xeyrî îslamî xwe jî gunehkar dikin û însana jî ji rê derdixin wa jî dikişênin meyl û eşqa wa ser guneha çê dikin yanî xwe muhafaza bikin got pîrek We ji riya Xwedê we der nexin û muhafaza bikin, xwe ji her du tişta dûr bikin. Dîsa Pêxemberê aleyhissalatu vesselam gotiye Ya Rabbî heyat nîne illa heyat heyata axiretê ye. Allahümme la eyşe illa eyşel axire. Nîne heyat, heyat heyata axiretê. Ava dunyayê derbasbûyî ye. Dîsa Resûlê Xuda dibêje sê tişt li pey mirî diçin. Gava yek bimirê û em diçin û em wî defin dikin sê tişt li pey tên. Ehlê wî li pey diçê, malê wî li pey diçê û emelê û xebata ku li dinyayê kirî ew jî li pey diçê. Di do jê vedigerin û yek pê re dimênê. Ehlê wî heta ser devê tirbê pê re tên, wî bin ax dikin û divegerin. Malê wî tê û pê re divegerê. Ev her du divegerin lê emelê wî pêrê dimêne tirbê. Ê ya wekî ku ehlê te li wê li wê de wê te bi tenê bihêlin. Wê dev ji te biqerin. Malê te wê ji te dev ji te biqerê tu çima xwe bi ehl û mala va tu di zeman derbas dikî. Bi emelê te wê bi te re mênê. Ê na xwe emelekî qenc bika deqen ew emel bi te re bimênê. Ehlê te jî ji te re nabin, malê te jî ji te re nabê. Dîsa Resûlê Xuda gotiya Em ê bêjî bêjin bes. Roja qiyametê wê bênin yê ku di dinyayê de ji her kesî bêhtirî di nav nimet û xweşî û keyf û zewq û lezeta de bû. Di cehenemê de di nav cehenemê de Di agir de wê bênin. Ew ê ku li dinyayê ji her kesî bêtirî di xweşiyê de bû. Wê heme neqleke tenê wî noq kine nav agir de û wê derxên. Wê jê melayket wê jê pirsin, Ey kurê Adem, ma heta niha te xweşî, te tehm kiriye nekiriye? Mesela di dinyayê de ji her kesî bêtirî di xweşiyê de bû. Lê ku roja qiyametê neqleke tenê wî noq kirine agir û ji agir derxistin. Êdî jê pirsî ma te di heyata xwe de te xweşî û zewq û keyf te dîtî an no? Ni'met di ber te re borî ne an na? Feyekûlu la wellahî ya Rabbî, na wellahî ya Rabbî min xweşî di heyata xwe de nedîtiye. Yanî ev xweşiyê dinyayê hemû ji bîr wê ji bîra bikê. Yanî ku yek carê agirê cehenemê dît ev xweşî û zewq û keyfê ku di dinyayê de kirin hemû ji bîra wî diçin. Esera wan namênê. Lê êdî ji ehlê cennetê yê ku di dinyayê de zehf îşkence dîtî, eşedde nasî bu'sen fi dunya, ê ku di dinyayê de ji her kesî bêtir îşkence û nexweşî û zulm û tade dîtiya, wê di cennetê de ênin neqleke tenê wî kine cennetê de û yê jê re bêjin, Ey kurê Adem, ma te di heyata xwe de te nexweşî, eziyet, îşkence, te'b te dîtiya no? Mosîbet û belat ber te de borî na na yê bê na ya wellahî na wellahî min tiştek ber min re zehmetî û îşkence min nedîtiya û min şidet jî min zehmetî min nekişandiya. Yanî ev zehmetî û îşkenca ku li dinyayê dîtî gava kete cennetê de hemû ji bîra wî diçin. Ha. Ê cehenemê jî xweşiya dinyayê ji bîra. Ha, îdî yê cehenemê jî xweşiya dinyayê ji bîra wa diçê û yê cennetê jî îdî nexweşiya zeh îşkenca ku li dinyayê dîtin ew jî ji bîra wa diçê. Wa axiru dawana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rebbil Alemin.